Dema sibê grûpek çekdar ê bi ser pkk ve nav li xwe dikin Hêza Rizgarkirina Efrînê derbasî gundê Kîmarê bûn. Mebestê wana çi bû ez nizanim bes xuyaya rê jê re vekirin. Çimkî pêşin nikarê sînor re derbas bibê. Rê jê re vekirin û derbasî heta kuraniya gundê Kîmarê bin heta hatin ser hafê Basûtê wek gotina. Dûra jî li vegerê dor saet 10 yani teqrîben 8 û nîv derbas bûn yani dinya açiq e û rûn e. Dor saet 10 li vegerê rastî rehmetî şehîd hemû dibin. Û li cem wî jî li nik wî jî ew şehîd Ebdurehman hebû. Şivantiya pezê xwe dikir û hemû jî cût dikir bi hespê. Te dî ew kur 14 salî ye bes bedenê wî revandî. Yani emrê wî çûk e bes bedenê wî revandî te dî xuya dibê jî di sîreta di dera di duwêne de. Li wê derê jê dipirsin, yan xuyayê jê dipirsin, ew heşt in. Heşt kes bi ser grûpê çekdar heşt in. Bi hemî çekan e. Yani çekê diwana hemî hene vê re. Jê dipirsin xuya tu kî ne kî radibê xwe hal didê. Te dî ji tirsê ji dera re xwe hal didê. Vêca ew nas dikin, ew ji malek welat parêz e. Yani bavkê wî Cengîz, apê wî bavê Kawa, Adin Luqman heye yani şeş bira ne. Şeş bira hemî gî hevalê me ne. Hevalê ê rêbazê ne, hevalê Kurdê Demokratîk Partiya Demokratîk Kurdistan. Erê hevalê Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye ne, hevalê ê rêbaza Berzaniyê nemirin li ser şopa Kurdayetiyê ne. Te got. Hevalê wana jî apê wana jî tewrî mezin ew hevalê me ye. Ew hevalkî Encumana Şaxî ye. Ew Ehmed jê re dibêjin. Xuya nas kirî ji vê malê ne te berê kînê di pkk û der vê re hene. Di guna pkk de gelek êrişî wana dibû, gelek hatin girtin, gelek îşkence li wana kirin. Xuya ye nas kirine, der kirine, dû re dînane cem xwe û yawaş yawaş yanê bi Xwedê me re dibêje ev ne Kurd in lo. Çawa yekî Kurd ê karebe wilo bike û damîr û wijdanê xwe wilo bê. Yanê wexta dû re ew bi dest îşkencê kirine, azarê lêwik kirine hemû. Yanê te dî fîşek wek tiştê ji me re hatî vîdok wellahî me re nikare lê sêr kê. Bes em ê bêjin. Teqrîben ciyê 35 çel fîşekî li bedenê lêwik dane. 14 salî û çel pêncî fîşek yanê li bedenê lêwik dane. Yanê bêtir e, loma nikare bijmêre. Kîne bêtirî vê tefsîr nabe. Kîne kînek zikreşî ye, heqdê xwe li ser gelê Kurd hene. Yani heta wê tunê jî ew nabin. Yani te dî armanckirina pkk yani te dî ji destpêkê wana do heta dawî armanckirina gelê Kurd e. Armancê yani kesê sîfîl e. Vê tiştî wilo dikin me tirsê dixînin zikî pir kesa. Ew alem ditirsê. Bi rastî li lingê wî xistine, dîra li kabê wî xistine li çoga wî, dîra li pêyê wî xistine, li bedena wî gişt ew kirine û dîra jî berdane serê wî, dediyê kuştine bi tengazarîk yanê gelekî pîs, gelekî pîs. A din a rehmetî Ebdurehman ew 70 salî ye. Ew jî wexta ku wilo diye hatî ew jî girtine. Havêtine kesin din jî reviyane. Yani yani xuyayê êkê bêtirî pir kesa bikuştana. Lê belê du du nav lepê wana ketine. Ebdurehman jî te dî laşê wî jî wilo kirine. Bes a dawiyê latekî mezin a hana berdane ser serê wî. Serê wî eciqandine, pirçiqandine. Lê bi rastî ev tawana yanî di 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 cara li Efrînê li li devera Efrîn û li Kurdistana Sûriyê nebûwe. Ev dewa ev dever cara yanî tiştî tawanê dihana nedîtine.